Rojbaş hevalên hêja, temaşevanên bi rûmet, hêvîdarim hûn baş in. Hêvîdarim hûn ji Arwar TV re jî bûne abone. Eger ne abone bin jî bibin abone. Da ku dengê me zêdetir belav be. Îro bi taybetî weke we jî dîtiye ala Kurdistanê û ala İsraîl me daniye ser ekranê. Gelo tekiliyên Kurd û İsraîl hene, eger hebin di çi astê de ne, weke sernivîs me nivîsiye. Yani ev mijar van roja zêdetir tê nîqaşkirin. Bêguman di nava Kurdan de her dem derbarê tekiliyên Kurd û İsraîl'de, derbarên em bêjin Kurda û İsraîl'de her dem nîqaşeke heye. Hin Kurd li dij tekiliyên Kurd û İsraîl derdikevin, eger tekilî hebin. Hin Kurd jî dibên çima Kurd û İsraîl bi hevre di nava tekiliyeke baş danînin. Hin Kurd jî dibêjin divê Kurd çi dikin bila bikin bi İsraîl re di nava tekiliyê xweş dibin, bi İsraîl re tekiliyên dostaniyê çêbikin. Dema mirov li hin rêxistinê Kurda, hin hêzên Kurda guhdar dikin, İsraîl weke hêzeke duşmin dibînin, weke hêzeke ku divê pêra tekilî çê nebin dibînin. Mînak dema mirov li axaftinên rayedarên PKK dinê re mixabin ji mêj vewroye û ev nêzîkatiya PKK ya îdeolojîk hêjî neguheriye. Dibêjin bi İsraîl re tekilî çê nebin. İsraîl dewleteke Siyonîst e, divê bi İsraîl re tu awayî tekilî çê nebin. Ji ber ku İsraîl di rojhilata navîn de her tim tevliheviyê çê dike û li dij mafê azadiyê ye, bi taybetî dij mafê azadiya Kurda ye. Bêguman ez tev li vê nêrînê nabim. Lêbelê meriv dema mesela PKK rêxistineke çepkir e, dema mirov li partiyeke weke Hudaparê, ew jî xwara dibêje ez partiyeke Kurda me, dema lê dinê re ew jî İsraîl weke duşmin dibîne. Li dij İsraîl her dem li Kurdistanê taybetî li Amedê cor be cor çalakiya çê dikin. û hin partiyê dijî hene weke Hudaparê li dij İsraîl cor be cor çalakiya çê dikin. Dema mirov li rayedarên Başûrê Kurdistanê guhdar dike, ew bi İsraîl re di nava tekiliyê dane. Yani em dizanin navbera Başûrê Kurdistanê û İsraîl'de tekilî hene. Mümkün e di navbera em bêjin çawa navbera Partiya Demokratîk Kurdistan û İsraîl'de tekilî hene, her wiha di navbera Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û İsraîl'de jî tekilî hene. Yani baweke giştî Başûrê Kurdistan bi İsraîl re di nava tekiliyê de ye. Lêbelê meriv nikarin bêjin ev tekiliyê di navbera İsraîl û Başûrê Kurdistanê de tekiliyê pir baş in. Meriv nikarin bêjin tekiliyê pir xirab in jî. Ne xirab in, ne jî baş in. Yani tekiliyeke di navbera İsraîl û Başûrê Kurdistanê de heye. Ez hêvîdarim ew tekilî baştir bibe, baştir pêş bikeve. Dema mirov li Rojava binêre, yani bi taybetî heya niha ji devê rayedarên Rojava me zêde nebihîstiye ku bi İsraîl re di nava tekiliyeke baş dane. Lêbelê car carna dibêjin bi İsraîl re tekiliyê me heye. Yani car carna em guhdar dikin ku tekilî di navbera İsraîl, hêzên İsraîl û hêzên Rojavayê Kurdistanê de heye. Lêbelê meriv nikarin bêjin tekiliyên yani di asta baş de hene. Eger tekiliyê di asta baş da hebana, ew şerê ku li Helebê li dij Kurda meşiya ne dimeşiya. İsraîl em dizanin ku wan roja dengê xwe nekir. Deng kiribû, lêbelê me nebihîst zêde. Di pişt perdeyê da diyar e ku İsraîl hin kar û xebat kiriye da ku ew şer zêde li hember Kurda
پیش نکه لیبری تکیلی اگر باش بana تکیلی دنابرا اسرائیل و روجاوای کردستان دا باش bana از باور دکم او شر حلب مشیا قد جی ند مشیا اول هجا اسرائیل ام قبول بکن جی نکن جی yani ez bu kabul dikim de hin Kurd hene kabul nakin li rojilata navîn hêzekiye yani hema merov ji 30 salî vir ve mijarê binêrin bi taybetî ji destpêka sed sala 21 vir ve ji salên 2001 vir ve li rojilata navîn İsrail hêzeke giring e soza İsrail di pir aliyê de derbas dibe. Çima? Ji ber ku Amerika İsrail dibin sîwana xwe da girtiye. Yani li gorî hin derdoran İsrail Amerika dibin sîwana xwe da girtiye de. Yani lobiya İsrail yan jî em bêjin Yahudî ku li Amerika xwedî erkin ew Amerika dibin destê xwe da digirin û bûya wê er meriv li mijarê binêre İsrail Amerika dibin sîwana xwe da girtiye. Lêbelê weke hêzeke hegemonîk ya cîhanî dema meriv li Amerika binêre Amerika İsrail dibin sîwana xwe da diparêze. Ji ber vê yekê jî Amerika di rojhilata navîn de çi dike li gorî berjewendiyên İsrail difikire dike. Yani ne ji bo İsrail dike. Lêbelê çi bike dikkat dike ku zerar nede İsrail. Mesela şerê ku demên borî de li hember Iraqê meşan dîsa wilo bû. Şerê ku li hember em bêjin rejîma Baas ya Esad li Sûriye meşan jî dîsa wilo bû. Niha gef û gurê ku li dij Îranê dixwe û tê zanîn şereke 12 roja jî bi İsraîl re li hember Îranê meşan dîsa li gorî bercewendiyên İsraîl Amerika tevdigere. Yani li rojhilata navîn Amerika tiştekî bike ku li dij berjewendiyên İsraîl ve tine. Heya niha xwe nedîtiye. Yani ji damezrandina dewleta İsraîl heya niha meriv dikarin bêjin her dem Amerika di rojhilata navîn da xwedî hukmek bûye û va sî çil salê Dawîdê jî Amerika daha zêdetir di rojhilata navîn da xwe daye rûnişkandin. Çi dike hesabê berjewendiyên İsraîl jî dike. Yekîtiya Avrupayê jî wilo yani di nava welatên Yekîtiya Avrupayê da tê zanîn lobiya İsraîl giring e xurt e. û tu welateke Avrupa li dij İsraîl xebateke tund nikare bimeşîne. Mesela car carna ji cur ve cur welatên Yekîtiya Avrupayê dengê li dij İsraîl derdikevin lêbelê ew deng di asta saziyên sivîl da ne, di asta parlamentera da dimîne, di asta partikî du partiyên em bêjin hineke marjinal da dimîne. Partiyê ku li welatê Avrupayê, li welatên Yekîtiya Avrupayê xwedî erkin ser desthilatdariyê ne gotineke ku li xweşê rayedarên İsraîl neçe nabêjin. Yani li welatên Yekîtiya Avrupayê, li hemû welatên Yekîtiya Avrupayê tê zanîn sermayeyeke xurt ya Yahudiya heye û Yahudî di pir aliyan da xwedî hêzin. Yani çi duwarê siyasî de be, çi duwarê dîplomatîk de, çi duwarê aborî de û her wiha duwarê çand û huner de jî kesên ku dibin bandora İsraîl de ne pirin heta meriv dikarin bêjin sînemaya Avrupayê jî dibin bandora Yahudiya da ye. Yani ez dema vana dibêjim ez nabêjim çima wilo ye. Wilo Yahudî
hevdû digirin li ser welatên yani li cîhanê çi li cîhanê ve çi jî taybetî li Avrupayê ve bi hev re di nava têkiliyê xweş de yani Yahudî bi hev re di nava têkiliyê xweş de xebateke dimeşînin ew xebat di kîjan welatê dimeşînin li wê derê wan dike hês. Eger em Kurd jî bikaribin weke Yahudiya bikin ne tiştekê xirab e. Yani Yahudî dikin xirab e em bikin baş e na. Yani tiştê ku Yahudî niha dikin li gorî min xwezî em Kurd jî bikaribin bikin. Em Kurd jî di cîhanê de weke Yahudiya xurt bin, weke Yahudiya têkiliyê me bi hev re baş be û em bikaribin mafê xwe li her deverê biparêzin. Yani eger Yahudî xwe xurt dikin li her deverê li Amerîka, li Avrupa, li her deverê cîhanê mafê xwe diparêzin, ev ne tiştekê xirab e. Her gel xwedî mafek ku ji bo berjewendiyê xwe bitekoşe. Ne tiştekê xirab e. Em warin ser tîkiliyê Kurd û İsraîl. Serî de jî min got yani bi rastî tîkilî di navbera Kurda û İsraîl de heye an jî tune. Ev pirs merif nikarin bibersib bikin. Yani ne mirov dikare bêje di navbera Kurd û İsraîl de têkilî tinin, ne jî mirov dikare bêje di nava Kurd û İsraîla da têkiliyên baş hene. Yani tiştekê ku merov dikarin bêjin rast e, têkiliyên pir baş tunin. Yani navbera Kurd û İsraîl de têkiliyên pir baş tunin. Hêvîdarim di salên pêşiya me da têkilî di navbera Kurd û İsraîl de pir baş bin. Yani ez tereftarê ku Kurd bi İsraîl re di nava têkiliyên pir baş de bin. Eger em İsraîl weke min got di rojhilata navîn da weke hêzeke dibînin kî wilo ye, em jî geleke rojhilata navînin, em jî dixwazin di rojhilata navîn da bibin xwedî erk, bibin xwedî hêz, wê demê çima em bi İsraîl re têkiliyên baş çênekin. Niha di cîhanê de yani bi taybetî li rojhilata navîn dema merov binêrin, welatên ku em bêjin Kurdistanê dibin dagirkeriya xwe da digirin, ew dema mijar dibe Kurd, adeta İsraîl weke em bêjin hêzekî ku divê pêra tîkilî qet çê nebe dibînin. Yani Kurd dema bi İsraîl re tîkiliya çê dikin, li her derê dibêjin Kurd bi İsraîl re tîkiliya çê dikin, çima Kurd bi İsraîl re tîkiliya çê dikin. Mesela dikkat bikin, ji vir çend roj berê Devlet Bahçeli axifî di axaftina xwe da got Mazlum Ebdî xebatkarê İsraîl e. Yani gotineke di wê manê da. Ez naxwazim wê gotinê bînim zima, di wê manê da got. Yani got Mazlum Ebdî li gorî berjewendiyên İsraîl kar dike. Bi İsraîl re di nava tîkiliyê da ye. Dema merif li Devlet Bahçeli û partiya wî binêrin, li AKP binêrin, ew her tiştî dikin ji bo ku bi İsraîl re di nava têkiliyê baş da. Yani ew dixwazin bi İsraîl re di nava têkiliyê pir baş dabin, lê belê İsraîl bi wan re nakeve nava têkiliyên pir baş. û demdem jî li dij İsraîl helwesteke digirin, lê belê di pişt perdê de jî bi İsraîl re hewl didin ku têkiliyên baş bimeşînin. Çi di warê aborî de be, çi jî di warê siyasî de be. Yani aniha mesela eger İsraîl bixwaze bi AKP û bi MHP re têkiliyê xwe xweş bike, rayedarên İsraîlî çend gotinê xweş di derbarê Tirkiye da bêjin, ez bawar dikim ne AKP ne jî MHP tu rayedarên Tirk li dij dernakevin ve ser terê xwe qebûl bikin. Ama dema mijar dibe Kurd, dema mijar dibe Kurd tê gotin ku Kurd bi İsraîl re têkilî çê dikin, dibêjin çima Kurd bi İsraîl re têkiliyê çê dikin. İsraîl hêzeke em bêjin dagirker e. İsraîl hêzeke em bêjin
Filistina dikujin li dij gelê Filistînê şereke qirêj dimeşîne. Yani duê derbarê de dema mijar dibe Kurd û İsraîl helwesteke tund tê girtin. Ama bixwe jî her tiştî dikin da ku bi İsraîl re bikevin nava têkiliyên baş. Evalên hêja min got eger di navbera Rojava û İsraîl de têkiliyê baş hebana li Helebê ew şerê qirêj li hember Eşrefiye û Şeyh Maksud nedimeşiya. İsraîl eger helwesteke baş raber kiriba ew şer dikaribu qet çi dest pê nekir. Lêbelê wilo diyar e ku İsraîl bêdeng jî nemaye. Yani vê jî divê em bêjin. Niha hêdî derkeve holê ku dema şer li Helebê li dij taxên Kurda hatiye meşandin, İsraîl di pişt perdeyê de li gel Amerîka hewl daye da ku ew şer bêsekinandin. û tê zanîn ku siyaseta Amerîka li Sûriyê ji aliyê Tom Barak ve hatiye meşandin. Hê jî tê meşandin. Hêvîdarin Amerîka Tom Barak ji wê wezîfê bigire. û bi nesîhetên Tom Barak heteşê êrişê Kurdên Helebê, taxên Kurdan li Helebê kir. Sa diyar e ku İsraîl di wê demê de li Amerîka bi taybetî li gel rayedarên Amerîkî hewl daye da ku ew şer zêde pêş te neçe. Heta hêdî em pê de hesin ku İsraîl bi taybetî hewl daye ku ew şer zêde pêş te neçe. Ew şer bisekine. Yani di aliyekî da. Dema li Helebê şûndê jî em bêjin li aliyê Rojavayê Firatê şer li hember Kurda meşiya pişta derbasê Rojhilatê Firatê bû Raqa û Deyra Zor ber bi Hesekê veçû wê demê diyar e ku bandora lobiya İsraîl ser rayedarên Amerîkî çêbûye û wan nehîştin şer zêde ber bi axa Kurdistanê ve biçe û li gorî hin çavkaniyan İsraîl bi Trump daye qebûl kirin ku Tom Barak li gel Şamê bi bandor ve da ku şer bisekine û ew agirbesta destpêkê jî çêbû bi wê alîkariya İsraîl çêbûye. Yani bi van gotina ez naxwazim bêjim İsraîl kar û xebateke baş boy Kurda kiriye em Kurd dibêj İsraîl ra bêjin spas hezar car spas. Lêbelê rastiyekiye divê ev rastî jî em bizanibin. Yani İsraîl weka sa jî bêdeng nemaye. Me wê demê zêde jî behs kir. Me got çima İsraîl bêdeng ma. Dema li hember Durziyan heteşek het nava êrişan İsraîl tê zanîn Şamê jî bombe kir. Çima dema li hember Kurda heteşek keve nava êrişan İsraîl bêdeng e. Bêguman Kurd û Durzî ji bo İsraîl weke hev nînin. Mesela tu Durziyeke nabêje İsraîl düşminê me ye. Lêbelê di nava Kurda da weke çend deqe berî jî min got partiyên ku bi hezaran bi milyonan kitla xwe heye jî hene jî li dij İsraîl xwedî helwestin. Yani İsraîl weke düşmin dibînin. Yan jî İsraîl weke hêzeke ku pêra divê têkilî çê nebe dibînin. Dema mijar wilo bû bêguman yani İsraîlî rehet xwe nêzîkî Kurdan nakin. Mesela derbarê Başûrê Kurdistanê de İsraîl wilo nîne. Eger sibê dust ve êrişeke li hember Başûrê Kurdistanê çê bibe, mesela em bêjin ji aliyê Tirkava yan ji aliyê Sûriyê ve yan ji aliyê hêzeke din ve ez bawer nakim İsraîl çawa li dij şerê
ku li Helebê meşiya bêdeng ma wilo bêdeng bimîne. Yani wê demê jî zêde bêdeng nemaye lêberê me dengê wî piştra seh kir. Yani li hember Başûrê Kurdistanê şerrekel pêş bikeve ez bawer dikim İsraîl roja ewil va wê dengê xwe bike. Belkî İsraîl çawa durziya parast wilo jî Başûrê Kurdistanê neparêze. Ji ber ku durzî me got, durzî ji bo İsraîl hinekê cuda ye. Yek durzî li ser sînorê İsraîl jiyan dikin û li ser axa İsraîl jî durzî hene. û du jî di pir aliyan da li İsraîl durzî di nava wezîfeyên payebilind da kar dikin. Yani li İsraîl tê gotin di nava istihbaratê da jî durzî pirin. Di nava cur ve cur wezaretên İsraîl'de durzî hene. Ji ber vê yekê İsraîl û Başûrê Kurdistan durzî û Başûrê Kurdistan ji bo İsraîl nikare bibe weke hev. Lêbelê di nava Kurdan da hêzên ku zêdetir nêzîkê İsraîl'in me dikarin bêjin Başûrê Kurdistanê ye. û xirab jî nakin heta daha baştir jî tekiliyê xwe bi İsraîl ra çê bikin, bi İsraîl ra tekiliyê xwe bimeşînin daha baş e. Hevîdarim rêveberiya Rojavayê Kurdistanê jî wilo nêzîkî İsraîl bibe. Yani sibê dus be em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hêdî Kurd bandora xwe xurt bikin, li ser siyaseta Sûriye jî wê bandorê çê bikin, divê ew Kurd tekiliyê xwe bi İsraîl ra jî çê bikin. Yani nebêjin em parçeyeke Sûriye ne, dewleta Sûriye, komara Sûriye ya Ereb naxwaze bi İsraîl ra tekiliya çê bike, em jî ji ber vê divê bi mesafe nêzîkî İsraîl bibin. Ev şaş e li gorî min. Kurd divê tekiliyeke xwe xweş bi İsraîl ra çê bikin ji ber ku Kurdê Rojava zêdetir nêzîkê İsraîlin. Di aliyê parzeminê de jî, di aliyê coğrafîk de jî zêdetir nêzîkê İsraîlin û di pir aliyê din da jî pêwîst e Kurdê Rojava bi İsraîl ra tekiliyê xwe xweştir çê bikin. Ji bo hemû Kurda ev tişt ez dibêjim. Yani Kurdê Bakur jî divê bi İsraîl ra di nava tekiliyê xweş dibin. Mesela taybetî PKK divê nêzîkatiya xwe li hember İsraîl biguhere. Ew nêzîkatiya dijberiya İsraîl dike divê bê sekinandin. Yani gotinên derbarê İsraîl'de ku heya niha dihatin bikaranîn divê êdî neyên bikaranîn. Yani İsraîl weke her welatê rojhilata navîn divê bêdîtin. û Kurd bi hemû welatên rojhilata navîn ra divê bizanibin tekiliyê xwe çê bikin. Yani çawa mesela Kurdên Başûr bi Tirkiye ra tekiliyê xwe çê dikin, kes dij der nakeve, bi İranê ra tekiliyê xwe çê dikin, kes dij der nakeve, wilo jî bi İsraîl ra çê bikin, divê kes dij der nekeve. Kurdê Rojava jî wilo. Yani Kurdê Rojava mesela dixwazin bi Tirka ra tekiliyê xwe çê bikin. Gelo heya niha Tirka zerar daye Kurda, yan İsraîl zerar daye Kurda. Çima dema rayedarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin em dixwazin bi Tirkiye ra tekiliyê xwe çê bikin, lêbelê dewleta Tirk naxwaze. Kes li dij wan gotinê wan dernakeve. Yani baş e jî tekilî di navbera Rojava û dewleta Tirk de çê bibin. Lêbelê heman tiştî divê ji bo İsraîl jî em bifikirin. Yani dema Kurdê Rojava dixwazin bi Tirkiye ra tekiliyê xwe çê bikin, xweşê her kesî diçe, dema bixwazin bi İsraîl ra tekiliyê xwe çê bikin, çima xweşê her kesî neçe. Yani dewleta İsraîl heya niha meriv dikarin bêjin zerareke wilo nedane Kurda. Yani kî dikare bêje İsraîl, dewleta İsraîl aqasa Kurd kuştin. Ama tu binêrî dewleta Tirk heya niha bi hezaran, bi sed hezaran, bi milyonan Kurd kuştine. İran dîsa wilo, Iraq dîsa wilo, Sûriye dîsa wilo. Çima em bi van
Welata ra dixwazin tekiliye xwe çê bikin, em naxwazin bi İsraîlê tekiliye xwe çê bikin. Yani li gorî min di rojhilata navîn da tu welateke ku bi İsraîl re di nava tekiliyê de neve nikare pêş bikeve. Yani gelî ku zêdetir hewciye bi İsraîl re di nava tekiliyê de be ez bawer dikim Kurdin. Yani li her deverê Kurd divê bi İsraîliya re tekiliyê xwe çê bikin. Yani İsraîlî gelekek wilo em bijin di cîhanê de li hember gelan qetliyam çêkirine şerê wisa mezin meşandine tune. Yani li hember Filîstîniya İsraîliya şer kiriye, Filîstîniya jî li hember İsraîliya şer kiriye. Yani qasê ku İsraîliya Filîstîniya kuştiye ve qasa jî Filîstîniya İsraîliya kuştiye. Merib dema bidin ser teraziye ez bawer dikim Filîstînî daha zêdetir giran derdik hevin de aliyê kujêrtiyê de di aliyê xirabiyê de Filîstînî daha zêdetir giran. Mesela van roja me di Arwar TV de jî weşan behsa gotinê Xalîd Meşal kir. Xalîd Meşal bixwe berpirsiyareke Hemasê ye. Hemasî weke rêxistineke sereke ya Filîstîniya ye. Xalîd Meşal divê çi? Divê em naxwazin nasnameya Ereb li Sûriyê zerarê bibîne. Yani taybetî derbarê Kurda da dibêje. Yani Kurd divê li Sûriyê nebin xwedî mafeke wilo ku bi Ereba re di eynî astê de bin. Yani Xalîd Meşal derbarê Kurdan da van tişta dibêje em rayedarên İsraîliya binêrin kîjanê çi gotineke xirab derbarê Kurda da gotiye. Ez nabînim. Min got ya ew şerê li Helebê li hember Kurda meşiya hate gotin ku me rojê destpêkê wilo digot İsraîl bêdeng ma. Çima İsraîl bêdeng dimîne? Me wilo digot. Lêbelê ez niha pê de hesim ku di wê demê de lobiya İsraîl li Amerîka li gel rayedarên Amerîkî li gel rêvebiriya Donald Trump karû xebateke meşandiye da ku ew şer li hember Kurda zêde pêş de neçe. Heta ji ber belkî xebata lobiya İsraîliya Tom Barak neçarma ku li Hewlêrê bi Mazlum Abdî û bi Mesud Barzanî ra civîn çêbike li wê derê agirbestê îlan bike. Neçarma ku biçe Şamê rêvebiriya Heteşê îqna bike ku ew şer bidin sekinandin agirbestê çêbikin û her wiha yani ez bawer dikim lobiya İsraîliya bi bandor biye da ku peymana siyê çile jî di navbera Rojava û Heteşê de hate çêkirin. Yani ez nabêjim İsraîliya roleke pir baş leyîst bi alîkariya İsraîliya şerreke di navbera Kurd û Ereba da derneket lêbelê İsraîlî wilo diyar e ku bê helwest jî nemane. Ez vê taybetî dixwazim bêjim. Hevalên hêja yani Kurd û İsraîlî heyan ha bi hev re di nava tekiliyê baş nebûne divê ji vir şûn da Kurd û İsraîlî bi hev re tekiliyê baş çê bikin û ez bixwe jî alîgirê ku di nava Kurd û İsraîliya da tekiliyeke baş bimeşe. Yani ji destê min were ez ê bi İsraîliya ra tekiliyê baş bidim çêkirin lêbelê berpirsiyartî serî de dikeve ser rêxistin û partiyên siyasî yê Kurdan. Yani di serî da Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê di demê pêş de jî guhertineke li Îranê çê bibe bêguman divê rayedarên Kurd yê Rojhilatê Kurdistanê jî bi İsraîl ra di nava tekiliyê xweş dabin. Eger Kurd bi İsraîl ra bi gelê Yahudî ra di nava tekiliyê xweş dibin ez bawer dikim li rojhilata navîn wê zêdetir bi hêz bibin.
kesi nikaribe rahat êrîşan li diş Kurda li pêş bixe. Na eger em bêjin İsraîl dewleteke Siyonîst e çima li hember Filîstîniya şer kir, çima li hember Gazê wê şerê meşan, divê em bi İsraîla tekiliyê xwe çê nekin, mixabin eger em wilo bêjin yê zerar bike emin. İsraîlî tişteke zerar nakin. Yani niha tu alîkariyek ku em Kurd bidin İsraîliya tune. Yani eğer alîkariyekê hebe ew jî İsraîlî dikarin alîkariyê bidin me Kurda. Em eğer bi İsraîla di nava tekiliyê xweş dabin, dikarin ji İsraîl sûd werbigirin û di demê pêş de bêguman em bi hêz bûn em ê jî bikaribin alîkariyê bidin İsraîl. Hevalên hêja îro weqasa bes e heya weşaneke din bimînin xweşiyê de silav û rês.